Her sal roja 8ê Avdarê jin li tevaya cîhanê çalakiyan bi hêlkefta Roja Cîhanî ya Jinê li dar dixin. Di vê salê de li bajarê Girgêlegê her rêxistinek yan partiyek bi cudahî ev hêlkeft vejand. Jinên Partiya Yekîtiya Kurd li Sûrî, Yekîtî, ahengek li devderiyê nivîsgeha partiya xwe li dar xistin û li meydana Barzanî, Yekîtiya Ciwan û Xwendevanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava û Yekîtiya Jinên Kurdistanî ahengeke hevbeş li dar xistin û jinên Partiya Pêşverû ahengek di hundirwê nivîsgeha partiya xwe de li dar xistin. Em hêviya me ew e bi rastî ku wekû jin, wekû yekîtiya jinê me dixwest encûmena me ya xwecihî bi vî karî rabûbana û ew ez ezî nebana û her partîkê li halê xwe nekiribana. Bi rastî me dixwest encûmenê vî karî rabûbana û roja jinê rojeke pîroz e me dixwest bi tevayî jin hemû li vê dê amade be çi munezemat çi partiyên hazir hemû bi yek dengî bi yek helwestî şahiya xwe pîroz kiribana. Li cihekî dî û dûrî ahingan, Encûmena Xwecehî ya bajarê Girgêlegê seredana mezarê çar bekrewanê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê kir. Û dayikê bekrewanan bi al û wînên bekrewana xelat kirin. Rêzgirtin ji xemgîniya dayika şehîda re, wefedarî ji xwîna va şehîda re, em herin ser gorna şehîda, em xelatekê diyarî dayikê şehîda bikin. Ew dayikê ku roleke we ya giring hebû perwerdekirin û avakirina nefşekî niştîmanperwer ku karîbû wa perwerde bike ser hijekirina xaka Kurdistanê ji bo berevaniyê ber xaka Kurdistanê de bikin, em cejna wa teva pîroz kin. Ji aliyê xwe ve dayikê Bekrewana pêşwaziya endamê encûmenê kirin û kêfxweşiya xwe bi vê seredanê dane diyarkirin. Xwîna Mulazim Comer li heval hogira pîroz dikim, pêşmerga pîroz dikim, Mesûdê Berzanî pîroz dikim. Elhamdulillah ez pê serbilind im, Comerd nemiriya. Na milet de her demî sax e nemiriya. Hûn tev de sax bin û ez û bavî pê serbilind in. Ta di vê roja giring de ku jin daxwaziya mafê xwe dike, nikarîbû dengê xwe di yek çalakiyê de bike yek. Gulaliyanî Orient News, Girkêlegê.